دو هفتeyên din ên xeternak li pêş Tirkiyeyê ne. Piştî ku serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ji sedî 45 û serokê AKP'ye Erdogan ji sedî 49.51 û Sinan Oğan ji sedî 5.17 bi dest xistin, hilbijartinên serokatiyê çûn 28 Gulanê. Encamên hilbijartinan ên ne li gor ankêtan, rikberiyeke nû di nava desthilat û opozisyonê de gur dike. Nexasim ku Sinan Oğan bi rengekî fermî ji van hilbijartinan dikeve û ew jî li ser benên nijadperestiyê dilîze. Li gor kovara Dexşpaygilê ya Almanî, Oğan gotiye, ez ê piştgiriya Kılıçdaroğlu bikim, wexta HDP'yê dûrî xwe bixîne. Lêbelê şopîner dibêjin ku ev daxuyaniya han, di hilbijartinan de bikêrî tiştekî nayê, çimkî alîgirên Oğan li dij Erdogan û Oğlu ne. Erdogan destwerdanê di sindoqên hilbijartinan de dike. HDP û Partiya Çep a kes ku tenê 63 kursiyên parlamenterê bi dest xist, ragihan ku sextekarî û komployan bandor li encamên hilbijartinan kirin. Li gor Ajansa Mezopotamyayê jî nêzîkî 320,000 deng li Kurdistanê hatin betal kirin. Herwiha lêkolînerê Amerîkayî Michael Robin eşkere kir ku berî niha dengberî û piştî proseya dengdanê dihat kirin. Lêbelê vê carê karmendên ku Erdogan ew danî bûn, ev rê kar ji holê rakir. Do jî şaredarê Stenbolê İmamoğlu ragihand ku li herêmên ku zêdetir deng didin Kılıçdaroğlu, rastî destwerdana alîgirên AKP'yê tên. Çi siber roj li benda Tirkiyeyê ye. Lêkolînerê Amerîkayî Michael Robin di gotareka xwe de di rojnameya The Embassy'ê de dibêje ku piştî serkeftina Erdogan, gereke Amerîka û Ewropa li benda rêyeka zehmet bin. Robin hişyariyê dide ku gelo vê carê armanca Erdogan, Sûriya, Iraq, Yunanistan, Qobrus an Ermenistanê be. Bi nêrîna te wekî di hilbijartinên serokatiya Tirkiyeyê de bi ser bikeve, nêrîna xwe bi me re parve bike.